Keçeka Rojava xelka bajarê Dêrikê bi navê Xensa her ji destpêka hatina daiş bo ser qeza Şengalê û pena xelkê sivîl bo serê çiyay Xensaê hemî demê xwe terxan kiriye wek xwebexşek ji bo xizmetkirina keç û jinên Êzdiyan. Ev keçe helgira bawernama pizîşkî ye ku harîkara nojdarî dihête naskirin. Li serê çiyayê Şengalê û klînîkek bo Xensaê hatiye vekirin ji layê saxlemiya Duhokê ve bo wê çendê xizmeta xelkî biketin di heman dem de pêşmergên birîndar çareser biket. Em sê kes hatin di dojê çon em du kes tinê ma ez û Doktor Hişyar tinê ma bîroja dî nîga Doktor Hişyar got ma ez te tinê çawa bînim heta bedîl were ez ê nîka herim. Ray Doktor Hişyar ma rix min û bedîl hat. Ez ma elesas deh roja. Piştî deh roja min dît hingî bî jin û keç wa qesta min kirin hatin. Min got xem neke ez ê heyvekî mînim. Heyv jî çêbî digotin min neçû. Min dît gelek halatê wîladê û pîrek hemil û mana wed'ê vî çiyayê rê girtî devdor hemî DAIŞ bî. Bes bi teyare neqeba me û Kurdistanê de hebî. Derbarey domkirina Xensaê li serê çiyayê Şengalê û bê beramber diyar diketin ku neya poşmane ji bo xizmeta awarên Êzdî li serê çiyayê Şengalê karekê gelek pîroz e. Em karê kurdayetî bike bê muqabil û bê ferq û cidayî. Ez çiqa bo va biradeyên xwe yê Êzidî bike gelekê kêm e. Ez dibêje eve ne kar e. Gelek ji weke cenabê te dibêjin ma ne zehmet e, tu ne teebî. Na, lê ino ew nahelin ez bişuirim ez a teebî me. Yeka esasa esas daîra siha Duhokê îdarî yan û îlacê tiştek ji min kêm nabê. Poşman nebîme min negotî ev çi kar e ez hatî ji ber ku gelekê ji min re baş ma. Ev biradeyên me yê li vê dê yê li jinê teqrîbê 20 kesa hene jî ez bêjim wa çi nabêjin na. Yanî gelek guhê xwe dan min û gelek xizmeta min jî dikin. Roj rojê çêtir ino ez hij vî karî dikim. Klînîka Xensaê heta nûke pitirî 390 birîndaran derman kirîne, her wekî nav hatiyê diyarkirî ku bêy cêwazî çareseriya hemî kesan dikin û hejiye bêjîn ku Xensa ji dayîkbûna sala 1979 ye li bajarê Dêrikê û xwedana şeş xîşk û pênc bira ye. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengal.